Eca gelê cemaetê. Pêxember aleyhî selatu we selam bêje zemankê ser însana de bêt edeb û ehlaqê gelek kêm bitin. El heya û mînel îman gotiye heya ji îmanê ye. Hedîskê de gotiye hecîk tişta îman û heya nel ne hevdû bitin hec ku haşa însanî îman ney. Ew qut dereca îmana wî zeîfit bitin kêmit bit. Ev hedîsên zahiriyê Resûlê Xwedê dibêjitin mesela wa îman neaniye. Han jî îmana wan nîne, ev hedîs ne ku me'na haşa çûwe kufrê. Ulema gotiye, ev me'na yanî îmana wan gel zeîf bûye. Wextê wefat bikin, yê ewil biçin ezabê cehnmê bibînitin. Ev hedîsên henê hûlê tê me'nekirin. Veca îro em axir zemanê de ne. Qasa tişta ayet û hedîsên Pêxember eleyhîsselatu wesselam em dibînîne, em bêjin vî zemanê axirê zeman, zemanê paşgê, yanî hêdî hêdî ber û qiyametê ber û xirabîniyê yê biçin. Lê belê ev nîgo em bêjin destpêka wê ye Allahu alem, çimku yê hê xirabtir bin. Pêxember eleyhîsselatu wesselam gotiye, Faîzê çi di hemî mala de, însanê ji faîzê birabitin, tûza wê mînitin wa be. Heya edebê kêm bitin. Nêva sûkê de, ev hedîsa henê zeîf e, lê belê ulema rîvayet kirîne. Bêjin zemanê ku lê ser însana de yên, nêva sûkê de, kûlanê de zinayê bê kirin, eşkere zinayê ê kirin. Bêjin dîndarê wî zemanî en yê dîndar. Yê bêji wa, xwe xwe bidin milkê hîn rêya însana dikin. Dîndarê wî zemanî nabêjin, ji Xwedê bitirsên, teqwatiya Xwedê bikin, fihêt e, eyb e, hîn çawa nêv alemê de hîn zinayê dikîn, ev fuhûş e, Xwedê heram kiriye. Dîndarê wî zemanî vê tiştê nabêjin. Wextê nîzîkê qiyametê ne. Eşkere zinayê kirin, yê bi xwe bide milgê ve. Wê ca hêdî hêdî niho em bêjin gelek dewletê kufro ji xwe ev tiştê kirin. Wê ca deralê misilman heyata xwe derbas dikitin, îro hêdî hêdî kevin êv me de jî. Îro haşo em bêjin zina mazin eşkere belê gelek dero nînitin nayê kirin, lê belê cana haberlero de jî mirov bînitin, kevitin sosyal medyayê de, înternetê de. Bêje haşa filan derê ki tu min jî bitin çêt bitin. Lê we gidî ev zina em bêje yek qismê zina. Kurik û keçik haşa eşkere hîn niho çûne milê batiyê li wa de parqa de bit, ber sahîla bitin, otobuza de bit, metroya de bit, teyara de bit eşkere vê dikin. Çi kes deyn va nakin. Çi kes nabêje baba milatê li vê dê eyb e, ji Xwedê bitirsên fêhêt e. Însan xwe ker dikitin û deyn vayê he nakin. Ev va he Pêxember eleyhîsselatu weselam bêjit. Elametê qiyametê ye. Veca hêdî hêdiyê ketî di vî memleketî de. Ev e nîzikê heftîge 10 roj ge Xwedê bêxin nasîb em ê ehliyeta xwe derêxî elçin Newroz Parkiyê ez eğitimê wê dê stînim. Şifêrên wê dê got Seyda ev gencên ev ê meelmê wê dê dersal din. Got Seyda tişta çavê xwe em vê dê dibînî got em bêjî ev der ne Silûpya ye. Neûzûbîllah got vê Newroz Parkiyê ev parkên Silûpya de Erê vekî ku Seydo rojê çend keçik û kurik tên vada, eşkere pişta vê milatî ve, wa banqan ser wê de rîniştîne, hol wa çardaqa de ne, ku haşa xwe diavêjin hevdû. Ku her roj em ê çenda heytînî em ê wecbê de derêxîn, ku gelê cara jî hêdî em pê re nagihê. Eşkere ku tê li vê de ereqê vedixwin, çi kes ku deyn va nagitin. Eynî di vî memleketê ve li ber çave nêv milatî de zarokê li we parqa de dilehîzin, pişt çavê we ve vê tiştê dikin, gelê însan xwe ser vê ker dikitin. Wellehî em xwe ker bikî sibe ev tişta henê di mala me de jî. Îro heya edeb a hûlê ji meydanê radibitin. Çawa keçik û kurikê eşkere nêv milatî de yê vê tiştê kir, em ê xwe ser ker bikî. Wê ca di vî memleketî de ya. Ya birîna me a dîtir, vekê deybat me lazim e hewa gelê hoş xwe hebin. Fitne ye axir zeman e. Keç û kur heta saet dozdehê êkê şevê li ber vo derya çi dikin? Keçên me hewa ne, keçên me ne evên he hemî, kurên me ne. Heta dozdehê êkê yê bêjitin, Seyda me rêkiriye dersxanê. Dersxana çi ya? Ji xwe ya aqil bitin û ya zana bitin û ya bizanitin roj bila biçin dersxana xwe. Şevê babo heta şeşê heftê çû bila ser çava, bila bixwînin. Ne ku em nabêjin bila nexwînin. Lê heta yazdehê dozdehê şev Cana em hin mesela vel çîne em direngî tê malê wellahî cana ez êkê ku nîvê diduwê ez tê malê ev vedikim saet êkê keçik û kurêkê diva kûlana den ey deyva bêva wiha şiwa nînitin nizane derketîne birayên va razane qey îro xweşa me li çin ev tişta heya îro bira jî hêdî xwe kerin dikin zalametî jî nemo şeref û heysiyet jî nemo zanin xwehê wa va xeletiya dikin birayê va va tişta dikin xwe ser ker dikin heqê me nîne em xwe ker bikîn. Pêxember aleyhî selat we selam got el heya mînel îman. Heya ji îmanê ye lê belê me ev heya henê hêdî hêdî neûzûbîllah em nêv xwe de radikîne. Gerek em va tişta qebîl nekîn. Saet heta yazdehê duwazdehê şev ji bo wê xwedê ya. Wextê em vê dibêjî yê bijin Seyda ma bila keç û kurê me nexwînin. Kura me we negotiye em bêjî bila bixwînin. Bila welê gor ehlaqê xwe hacê hebin. Wextê em vê dibêjî ne ku em bêjî hemî keç û kur jî va tişta dikin. Erê camêrê başê efendî heyîn heta dehê yazdehê şev jî li wada bitin va xeletiya yê nekiş xwe nake hene. Lê belê tûzeqekî mezin e hîn watkî nêv nîzikê agirî dikeve cil de nekevit nêvî agirî de. Tên xapandin. Îro gel li baweriya xwe li keçê xwe û kurê xwe tînin lê belê ne wey dîtina hewa ye. Vê ji xwe re toze bizanin. Me gel li cara keçê dîndar e û kurê dîndar a jî me welê di wa hala de me dîtiye û em bîne şahidê va tişta. Ca lazim e her êkê ji me û xwe biparêzitin hoş bo tiştê he hebe. Pîregek xestê de şidxulitin beriya nû wê jî ku min ku seyda hema tu we'zê de behsê bikî. Gu wellehî xeste ev çalışanên xestê ne. Gu ne'ûzû bîllah xeste biye cê buluşma xelkê. Keçên me gotê xestê dixtura dibêjin em nesaxî jingên vî memleketî xwe kil û pil ildin. Gu geli cara me milatê wê dijî me seh kiriye û geli jî hîn jî zanî va tişta. Û yê çin xestê yê çin buluşma piştî wê cêh wê adresa wê me gu kî dere? Yê çin Newroz Parkiyê. Camêrê dî gu Seyda behsa va ereba bike. Ev erebê li çin ser rêya Germgê, ser rêya Cêmayê hem ereqê vedixwin, han neûzû bîllah bîye cê fuhûşê ev derên henê. Birayên min em ningê xwe bikişînî ber xwe. Em bibî xweyî şeref û heysiyet û namîs. Ev ê însanê îro em haşa haşa em çi gel wa vê fuhûşê dikî sibe ew agirê di mala te de jî. Pêxember eleyhîsselatu wesselam hedîsêk de dibêjitin ey zalimna! Hîn çiqo xweyî şeref û heysiyet û namîs bî jinên hewe, pîregên hewe, keçên hewe ji ge eynî welê xweyî şeref û heysiyet û namîs bin. Îca mirov xweş xwe hebitin û va xeletiyê henê nekitin. Siba dizba wellehî însanê va tişta bikit û tûbe gi nesûh nekitin ne zivirê Xwedê Teala Ezze we Celle bila bizane Xwedê Teala nahêlitin ji wî re jî. Wêca yê çin xesta ji bo yê Xwedê dil xwe de hîn nesaxî yanî hîn çî wê dê xwe sora vildî kil û pilildî hîn xwe li dî nîşa kî. Tu nesaxî dil xwe de halê te ne baş e herareta te yê zêde birî tu nikarî xwe ser xwe bigirî lê belê yê çi xesteyê xwe kil û pildin. Ya dîtir qismê zalim a ji yên vî memleketî çima hîn pîregê xwe hema tinê rê dikî va dera ya. Ya cana gel pîregê xwe herin xestê ma ev eyb e. Yanî tu li çî xestê sadê heştî jinik in. Zalamê ku ey me nesax bibe em biçî xestê. Yanî em nikaş xwe ji ber pîrega bêjî ya ku baba sira me ye randevuwa me ye hemî li wê dê pîreg in. Hoş pîregê xwe hebin gel pîregê xwe cana herin tinê nerêkin. Nego yanî ez vê dibêjim hoşo tişto xelet be. Yanî heqê zalamê ew e pîrega te zaroka te nesaxit bit tu çi îlgî û têkiliyê û alaqê nadî pîrega xwe ya ê bijî dika here ji xwe re gel filan kesê here xestê. Nexê tu xwe xwe gel pîrega xwe here xestê û veke siqintiya wê derdê wê çi ye û welê têkiliyê pê re bike. Û meseleyekê dî birayên ezîz. Dîsa Silûpiya de tiştik dî ya zêde dibitin û heddê xwe de jî derketiye. Wextê keçik û kurz dizewicin hê nîşanê de dest û pê dikin û wextê zewicin jî vê fihla henê dikin. Ew çi fihl e? Yê çine fot û filan kesê iyar kin, yê bije dika were em biçî diş çekîmê. Em ê çekîma xwe bikî. Nîşan kiriye mehra wa jî nînit. Mehra wa jî nînit yê çin hin dera û yê fitrava hevdû re bigirin, yê xwe bavêjin hevdû, hini pozê welê din, ewa haşa yanî tişta xelet nakin û va tiştê kirêt dikin. Eva hemî heram e. Wextê keça hewe nîşan bî heqê hewe nîne hîn wê keçi gel wî kurgî rêkî biyanî ye hê nebîye pîrega wî. Hînê rêkî çekînê. Eva heram e kê nayêtin. Seyda yê zewicin. Çi zewicitin mane hê dîsa heram e hê nebîye helaliya wî. Welew kî gel jî nazewicin, gel jî hê bû zewacê hindik mayî, nîzikê zewacê tu vedikî nîşana xwe têlin û xirabî, eve va ew heramî hevdûre kir. Wekî dî vê masraf û fuzûlî mirov li çil diwa çi? Eva henê kêr nayetin heram e. Qismê pîregayê bêje dika bila ani giya me hebe. Xatira giya me hebe seyda ma çi ye? Yew here ji xwe re telefongê bila biragiyê te ka kî bêj, herin derê ku lê spehî ji xwe re fitrava bigirin xilas çû. Çi hewce tu biçî foto eniza çi kesê tê gazê wa bikî û yê avêjin sosyal medyayê de jî yê alemê fitravê hewe bibînit, halê hewe bibînit, vîdyoya hewe bibînit. Ev ne heram e. Pêxember aleyhî selatû weselam ev tişta he negotiye îyyakum we duxûle alen nîsa tevlê jinga nebin. Xwedê Teala gotiye qul lil mu'minîne yexudû min ebsarihim we qul lil mu'minatî yexdudne min ebsarihinne bêje zalam û jinê misilmana bila çavê xwe nifs bikin nevekin heramiyê. Ê wextê ev pîrega hevdî halî de kes sosyal medya ma xelk navekinê. Hemî kes jî va taqîb dikin. Alem dibîne alem birayên min. Normalde em fitra vê pîrega xwe ne yekê bibîne em ê qiyametê rakîn. Telefona yekê de hon derêxistibî li destî de bi kûlanê de em bibîne em jî te xêr e fitra vê pîrega min li te çi dikitin? Gavê pîra gote filan sayfê de ye alemek bîne hezar însan milyona însana bîne îca ji te re ne xem e. Ma tu niza axir zemane însan xirab bîne wextê bibîne nabêjin ev jina zewiciye çavê pîs ma navekin wa. Nabêjin ha wela va hespehiye ev heveke jina filan kesê lêva wê çavê wê filan dera wê bejn û bala wê. Em bêj bûyî Xwedê bû qenciya hewe em vê dibêjîne. Hinê bêjin Seyda dilê hewe pîs e. Baba dilê me pîs bîya Min ê gotiba werin em vekîne hevdû re. Wine nefsa min jî heye. Min ê gotiba serbest bin birayê min çi hewce ez xwe hûlê biqehirîne ji hewe re bêjim. Nefs tişta xirab dixwazitin. Lê belê em ji bo yê Xwedê dibêjîn va xeletiya terk bikin, va tişta nekin. Bila huzûr û xweşî û tifaqiya hewe hebitin, va tiştên heramî tev lê xwe nekin, fitrafge, xatirage here ji xwe re pê telefona xwe bigire û ew perê tu bidî şûna wa fitrava, here ji xwe re tiştek dî de îhtiyacîgiya xwe de şixulîne, eva henê ji hewe re baştir e. Evên xwe yên bo dikana jî yê bijin Seydo pê îşê me dileyzin newaretiya me dikitin. Her cas û rî rî jî dibînim ez dibêjim û ez riyê wo de jî dibêjim. Ez dibêjim e heram e vê tiştê nekin. Bijin Seydo em çi bikê îşê me ye nexê. Tişta Xwedê û pêxember heram kirî lazim e mirov vî îşî nekitin. Niho ya dîtin miletê me mesela hinik yên xweyîşiûr han jî ne xweyîşiûr jî. Mesela em ê îşkê vekî, em ê ticaretkê kî, em ewil pirs nakî ko Xwedê û pêxember çi gotiye. Em ê çî wê dikanê vekî, wî îşî bikî, paşê Seyda gê bêje heram e, Seyda me ev xwe masraf kiriye, Seyda ne ez ê xwe sir im, ez nikarim niho vê dikanê bigirim, hema min piçkê kar kiribû. Birayê min hê te ev dikan ne vekirî pirsa xwe bike ya, pirsa xwe bike. Yanî gel însanê heye em bêjin dil xwe dîndar in baş in, hin dikanê welê vedikitin yên organîzasyona yên vo eniza yöresel vo cil û libasê hev vedikin û bêje e naçin dawetê vekê. Pîregin, kurigin naçin daweta ji dîndariyê ho bêje jinik û zalim tevlhev in lê li çin dikanên cil û libasê xelk dawetê de vedikirin ya yöresel. Vo dikana vedikin xelkê libas dikin warê dikin dawetê. Hîna dîsa vî heram. Te dîsa te holîkariya we bî te ew cil û libas kirin. Ev ji te re kêr nawe. Rica birayên min, hê em çi îşî bikin ewil pirsa xwe ji Xwedê û pêxember bikin. Bêje ya Rabbî ya Resûlallah ev îşê ez bikim helal e han ne helal e. Pirsa xwe bike wextê Xwedê û pêxember gote helal e bila birayê min ji xwe re yê dikanê veke. Na wela got ne cayîz e ji bo yê Xwedê em ji dev va xeletiya berdin. Bila xêra hebe xwe piçkê pêş de bidin milatê mayî ji derve cih xwe piçkê tang bikin. Xêra mezin bike. Xwedê bêxir nasîb me yê daha par înan dî vê heftiyê de em bikarî em ê li qeto xwarê bidî cê teziya. Wê dê jî em ê qismekê wê dî milgê eger milat mîne ji derve yê dikarin qeto xwarê jî nimêja xwe bikin. Xwedê xêra hemiya mezin bike. Birayên ezîz Pêxember eleyhî selatu we selam hedîskê de dibêjit, Ma kana el-fuhşu fî şey'in îlla şaneh dibêjitin. Bêarî, bêedebî li kî dê ni kî bi bila ni wî bitin, dibêje însanî pîs dikitin, kirêt dikitin. Ve ma kana el-heyau fî şey'in îlla zane heya û edeb kî dê li ni kî bitin, Wî însanî narîn dikitin, wî însanî spehî dikitin. Wêca bila em vê heya henê bêxî dilê xwe de kêm birî, nê va însana de hindî ehemiyeta wê nemayî, nime xwe xwe jî qedrê wê nemawe. Gelê cara em ê tiştên xeletî û fuhûş û heramiyê û bêedebiyekî lê belê me hajê nînit, em va tiştê henê dikîne. Sadê nut nuhûd vî memleketî de em bêjî ev neslo nîgo radibitin. Yên emrê wa 14, 15, 16, 17, 18, 19 herin heta bîstê, keç jî û kur jî, pitir yê asî evê hene. Yê ji wan mastir dîsa piçkê baş in. Urf û edet bit, ehlaqêk bit, tiştekî ya dînî bit ji mazinê xwe girtîne dîsa em bêjî baş in. Lê ev nesla nîga radibitin ehlaqê xwe ne ji dey babê xwe digirin, ne ji dûrexê xwe yanî yê nîzikê mirovê xwe digirin. Ji kî digirin? Va sosyal medya de got ünlüya, fenomeno, însanên ev ên ehlê kufrê taqîba wa dikin, eynî cil û libasê xwe wey wa lê dikine. Hin deybabê heyîn nimêjkerên hecî ne, dîndar in, pêçoyî ne jî hin jinik, lê belê keyf û hoş keça we re û kurê we re tê wextê pîsatiyê dikitin. Ya aciz bibe, qebîl neke, mucadelê we re bike, lê keyfa xweş we re neyîne. Beriya niha ez nizanim min we'zgê de got han min negot, wextê me jî ev ê dikevige hêdî hêdî. Ez cargê hatim hava alaniya me Şirnex, Şerafettin Elçiyê, ez ê çûba Enqere, ez li wê dê rîniştim. Ablayekê hat welê tam pêçayê maşila himberê min rînişt. Min got maşila lê reş wergirtibî keyfa me jê re hat me got pîrekê hûlê hey. Bêhnikî sere çû keçik ya wê hat got annê 13 14 salî Allahu alem. Nêvgayê vekir. Allah Allah. Bêhnikî dî sere çû keçik dî hat 17 18 salî wê jî eynî got annê û. Ew ji wê xirabtir. Paşê êk dî hat, 23, 24 salî Allahu alem, ew jî rênişt, ew wê ji hê xirabtir. Diya wê keyfa xwe ji we re tînan, gel wat kenî henekit kir. Hinê el vê muacil. Abla te ev xwe dîndarî kî te xwe hûlê pêçandiye, te ev cilgê reşê li xwe kirî, ser û binê te hemî girtiye. Tu çima ji gel keyfa xwe ji keçê xwe re tînî? Ne gerek tu gel we keçan rê venecî. Tu fêhêt bikî, tu serê xwe şûr bikî, tu îcar me'dê xwe li wan vekî heta û di vî halî de. Çawa keyfa xwe hîn dikarî ji wan re bînî? Gel we hûnê hînê micadele bikî. Ne ku hînê danî wa, hînê pirça wa, geviya wa bikişînî û hînê danî kurê xwe çinku xeletiyê bikî, hînê me'dê xwe li wa bikî. Vêca îro subhana çi kes dey naketin ha. Hedîsa deyyûsê em gelê cara dibêjîne Resûlê Xwedê gotiye la yedxulul cennete deyyûsun. Yê deyyûs naçe cinetê ser deriyê cinetê welê nivîsiye. Sehabiya got menî deyyûsu ya Resûlallah. Yê deyyûs çi kes in? Eddeyyûsu lezî la yegaru ala ehlihî. Ev hedîs zûra melçilê belê heqîqet e. Deyyûs ew e yê keçê wî, pîregê wî, xwehên wî welê bêsitar biçitin sûkê kûlanê. Ew bab, ew birayê nebêjitin, Keça min, xwe min, pîrega min, tu xeletî, tu şaşî, vê tiştê neke. Va cilgê teng newergire, xwe ser ker bike, şûr bikitin, welê bêdeng bitin. Bêje ev însanê henê deyyûs in. Deyyûs jî dibêjitin naçin cinetê. Îca bila me haş xwe hebe ji bo yê Xwedê va şîretê ye, va nesîhetê hene em bêxît heyata xwe de. Ev tiştên me gotîn û Xwedê Teala Azze we Celle tesîra wê bêxitin.